4 Nisanê serî de dayika ev pîroz dikim ku serokatî diyarî me kirî. Zayîna serokatî zayîna me hemûyan e. Rûsa gelê bin dest weke civaka me êzîdî fermana re derbas bûyî. Ev felsefa û fikrê serokatî belkî îro em li vê derê jiyan dikin, parastina xwe dikin weke jin. Belkî heke fikrî û felsefeyê serokatî me nexwaniba yan jî me nizanîba me wisa azad jiyan nekiriba û rehet civaka xwe de li ser axa xwe jiyan jî nekiriba. Ev tişteke çêdibin û gelê me jî parastina xwe dike û birêxistin dibe jî hemû felsefe û fikrê serokatî ye. Em pir dixwazin ke serokê me azad bibe. Her wisa azadiya fîzîkî wî û azadiya Kurdistan hemûyê jî û înşallah demê pêş ê çê bibe jî em ji xwe bawerin jî çi ji destê me bê jî em ê bikin ji bo em serokê xwe azad bikin. Çi ji destê me civakê gel bê em ê bikin helbet. Em ji bo Kurdistan azad kin, ji bo serok azad kin. Em dilî binêrî em ne dijî tiştekî ne ama em weka milîtanên rêber Apo ji bilî azadiya xwe azadiya civaka xwe tiştekî dî naxwazin ama çi qas li vê jî binêrî her dişmên nas kinê ma bile dişmên baş jî bizanibê ew çi bike jî heta fikr û felsefeyê rêberê me heye em ê ser sopa wî bimeşin. Weke milîtanên wî û çi ji destê me bê em ê ji civaka xwe miletê xwe re bikin. Em nahêlin ti carî jî weke fermana heftê û sêyê li serê êzdiyan bê. Em ê berjewendî û pêşengteke xurcî ji bo miletê xwe bikin û hêvî û baweriya min ew e em li tika çiya şengal de bi serokatî re bimeşin. Meşa azadiyê pê re pêk bînin. Dubare jî 4 Nisanê li hemû cîhanê pîroz dikim. Destpêkê baxçê Serok Apo Şengalê rojbûna Serok Apo pîrozkirin ji vê re heta Îmraîlê em dibînin rêber Apo wekû serokekî netewî em dibînin nav gencê Şingalê de keç û xurtê Şingalê de em wekû hêzê Yebeşê nav Şingalê em rojbûna Serok Apo pîroz dikin. û her wisanekê jî Şengal bi fikrê rêber Apo bû Şengal. Em jî wekû hêzê Yebeşê, hêzê Yeceşê nav Şingalê gencê êzdî, keçê êzdî em jî tevlî vê rêxistinê dibin, Şingalê biparêzin wekû em dizanin yanî fermanek hat û dizanin ke kê însanî em li cî de hêlan. Her wisanekê jî em jî ser vî fikrî dimeşin û her wisanekê jî yeke Şingal parast û Şingalê de ma ew jî fikrê rêber Apo bû û em jî wekû hêzê Yebeşê û hêzê Yeceşê nav Şingalê dimînin û em jî soz didin Serok Apo re em Şingalê biparêzin.